Niha wek hûn ji raya giştî ya cihanê jî dizanin 12 Hezîranê ango duhî li Tirkiyê hilbijartinekî parlamenî dest pê kir û qasî li nav Tirkiyê 50 milyon li dervayê Tirkiyê jî qasî 3 milyon welatî çûn ser sindoqa û dengê xwe diyar kirin. Encamê van dengdanê ji do heta îro diyar bû. Îro 100% qasî ku saziya bilind ya hilbijartina diyar kiriye 100% encamê hilbijartina diyar bû. Li gor vê encamê partiya yekemîn dîsa wek carê din partiya AK Partî 49.9% vergirt û bû partiya yekemîn 326 parlament bi dest ve anî. Ya duyemîn CHP bû, ya sêyemîn jî partiya bizavî û nijadî ya MHP bû. Ya sêyemîn jî Tevgera Kurd ku ji alî sê partiyê Kurd û hin demokratê Kurd ve hatû piştgirî lê hatibû kirin. Bloka Azadî, Demokrasî û Kedê bû. Niha li gel min yek ji wan kandîdê Amedê ku ji alî xelkê Amedê ve dengek bilind vergirt û bû parlament Şerafettin Elçî, Kek Şerafettin Elçî mêvanê me ye. Niha em ji Kek Şerafettin Elçî bipirsin. Bi xêr hatî Kekê Şerafettin. Nav xêra de bî gelê Kurdistan jî daîm nav xêr û xweşiya de bî. Kekê Şerafettin selametî ve ser xêrê be. Qasî em dibînin we encamek baş bi dest ve aniye. Bo gelê Kurd û Rojhilata Navî xelkê Tirkiye bo azadiya miletê Kurd pîroz be. Hûn ser vê yekê dikarin çi bibêjin ji guhdar û temaşevanê me re? Di hilbijartinê de rewşa me û yek pêşberê me de muraqibên me em ne weke bîn. Ewa imkanên wayê mezin e bîn, imkanê dewletê dixepitandan. Lê em nav bê imkaniya de bî, bes em tiştke dizanî gelê Kurd taybetî kiya we heye ew jî dizanitin di nav bê imkaniya de imkana çêkitin. Ji bona vê gelê me serkeftinik mezin vê hilbijartinê dest xwe êxist. Em gelê Kurdê Bakur pîroz dikî û ev serkeftin gelê giştî Kurdistanê pîroz bitin çunkî em dizan em tiştkê dizanîn kîş herêma Kurdistanê be kîş parçekê de serkeftinek hebitin ew ê xêr û xweşiyê û ronahiyê bide parçê dîtir jî yê Kurdistanê. Ez bawerim ev rojê pêşiya me û ev serkeftina hewê berhemê wê yên gelê xêr û xweş hebin. Baş e, cenabê we û hevalbendê we ku hatine bijartin ji encamê giştî yê Tirkiye û taybet jî yê herêmê ça dinirxînin. Vê yekê wê encamek ça li ser desthilatî û birêvebiriya Tirkiye bike? Gelê me Kurdistana Bakur serbilindayî gelek mezin dest xwe yê xist. Serfirizayî ji vê hilbijartinê derket. Ev mesaj ke, ev mesaj ke ji gelê Tirkiye re dibêjitin ji vê pê de nûnerên min yê min temsîl dike parlamentoyê de dengê min, berdevkê min ev parlamenterê hene. Em ê bî berdevkê gelê xwe. Em ê parlamentoyê de bî dengê we. Em ê dinyayê de bibî dengê we. Ev daxwazê me yê gelê Kurd ku daxwazê rewan e, ev daxwazên henê em ê lê bigerin cêbecî bitin. Me çawa cêbecî bitin? Parlamento ev kî parlamento 24an e ev ya henê. Di vê parlamentoyê de rojeva yekem destûrek nû. Yani em Tirkî dibêjinê anayasa, anayasek nû, destûrek nû bi çêkirin. Vê destûrê de wê Tirkiye nû ji serî ve bêtin ava kirin. Di vê avadankirinê de wê mafê gelê Kurd çawa cih bigiritin? Asta me, tişta li ser milê me, ev erkê li ser milê me ew e ku em ev daxwazên Kurda, daxwazên rewan e, Kurd çi ne daxwazê we? Nasnama xwe dixwazin, zimanê xwe dixwazin, desthilatdariya welatê xwe dixwazin û azadiya gelê Kurd dixwazin. Ji bona vê ev mafên rewa em ê lê bigerî destûrê de bên cêbecîkirin, da pêşiya vê vebitin, ev şerê qirêj. Halê rabitin, xwîn nerijitin û em û Tirka bê sebeb neheqî em nekevî pêsîra hevdû û em bigihînin em jiyanek em aştîk rûmet û jina jiyanekî rûmet û ayan ayan ew bidin çêkirin ku vê dê de yani huzûr û aramik bêtin hem alê Kurdistanê û hem jî bêl Tirkiye Ev daxwazê me jî hem peywestiyê Kurdan e, şert in, lazim in ji bo heyîna Kurda û hem jî ti zerar û xisara wê jî ji Tirkiye re nînin û ez Belê, belê, Kek Şerafettîn, wek em zanin bêjim çend we bere wek bera azadî, demokrasî û kedê we çend kandîd hebûn û gelo hemû Kurd bûn an na? Me 36 kandîd hene. Ji va 36 kandîda ez bawerim çar jê ne Kurd in. 36 kandîd in. Ji va çar 36 36 çar ne ne Kurd in. Lê yên dî Kurd in. Bes ew yên ne Kurd jî ew jî doza Kurdî xwe dikin xweyî. Ew jî doza Kurdî wek me yê biparêzin. Em ê bes ez bizin bal bikêşim ser tiştikê hêz û quweta me parlamentoyê de ne li gor ijmara me ye. Bila ti kes li gor ijmara me hesaba li ser me danenê. Hêza me ew hêz e ku ew ew hêza gelê Kurd ya li pişta me. Em gelê Kurd wê de temsîl dikî. Em miletkê temsîl dikî. Em temsîliyata miletkê dikî, lazim e hêza me, pîvanê me li gora vê her keskî hesaba xwe li ser vê danê, hema ne em 36 kes parlamentoyê, em li wê dê de gelkê temsîl dikî, miletê Kurd em temsîl dikî. Baş e, wek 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 ku bere beşdarê hilbijartina bûn, hûn ê di wek fraksiyon vê vê bereyê hûn nav parlamentoya Tirkiyê jî kar û şolê xwe berdewam bikin yanî wek wê bere wek wek fraksiyonê wê rê de jî pêk vebin. No vê de yek tişt e wê ev bera henê ev bloqa henê wê hevkariyê de wek hev bin wê bi hev re kar bikin lê ema wê partîkê de bin wê her keskê partiya wî cuda bitin ê twêlê de biryarik nînin. Em ê li ser wê bisekinî piştî hilbijartinê lê bi çi awayî bitin em ê bi hev re kar bikî. Çima em hev re kar dikî? Çimkî armanca va, va kesa her her va kesa temamî e, parastina doza Kurdistanê ji bo em ê bi hev re kar bikî lê em ê partîkê de cih bigirî cih negirî ew meselek dî em ê ser wê niqaşe bikî em ê rînî eket bernamek ku em bikarî li hev bîn û hinek fikrê xwe yê nû bikarî bînî bal hevdû ev fikrên şev cuda em bikarî nîzikê hev bike ez bawerim em bikarî partîkê de jî em vê grûba henê bidî domkirin. Tabî me re giring e ku tifaqa Kurdîtiye xira nebe ev gava henê tifaq gavek giring bî ji bo tifaqa Kurdîtiye û em ê gelek hewl bidî ku ev tifaq xira nebitin heta ev tifaq berfireh bibitin û pêş de biçitin ji bona wê hevkariya me bêguman e. Baş e Kek Şerafettîn wek em jî dizanin li li Tirkiyeyê rêjeyekî mezin ya welatiyên Kurd yanî nifûsa Kurda heye. Gelo ev encam yanî ev encam kandîtê ku ev dest ve anîne gelo gor vê nifûsê gor vê hejmara Kurda kêm nîne gelo? Gelek kêm e heke em wek partîkê me karibiya em biketan hilbijartinkê ez bawer im ji kêmayî ve 50 60 parlamenterê me bişandan parlamentoyê lê mixabin sîstema Tirkiye ya hilbijartinê welê hatiye danîn ji bo 10% barajê ku daqene Kurd bibe baraj bibitin astengek ji we nekarin biçin parlamentoyê ji bona wê serbixweyî dema tu dikeviyê gelek dengê tu distînî heder dibin hinda dibin ew deng nayên hesabê ji bona wê ez dibêjim yanî hesaba ser me bêkirin ne li gora 38 insana bêkirin ew dengê me standîn 3 milyon deng me standin li gora vê hesabê lazim e bêkirin lazim bî ijmara me gelek zêdetir bitin lê ji bo şertê û mercê serbixweyî ancak me kariyan va dest xwe bixwî. Belê gelek spas dikim keke Şerafettin Elçi wek kandîdê Diyarbekir hûn hatin hilbijartin. Û îro jî hûn beşdarî helfeyekî bûn. Li wê rê pîrozbayiyekî ya encama hilbijartina hûn jî beşdar bûbûn. Gelek spas dikim. Ez jî spas dikim. Ez jî spas dikim. Ev serkeftin gelê Kurdistanê tev pîroz bit.